Suryanî zêdetirî 1500 sal e di Dêra Mor Gabriyêlê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Îsal jî ji çar aliyên dinyayê bi sedan Suryanî hatin Midyada Mêrdînê û di Dêra Mor Gabriyêlê de cejna Şahroyê pîroz kirin. Pirtûka pîroz xwendin û dua kirin. Suryanî Dêra Mor Gabriyêlê wekî Qudsa duyem bi nav dikin û li gorî baweriya wan yên diçin Dêra Mor Gabriyêlê dibin hecî. Suryanî zêdetirî 1500 sal in di Dera Mor Gabriyêlê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Her sal ji çar aliyên dinyayê bi sedan Suryanî tên Midyada Mêrdînê û di Dera Mor Gabriyêlê de cejna Şahroyê pîroz dikin. Îsa jî bi sedan Suryanî kom bûn, pirtûka pîroz xwendin û dua kirin. Dêra Mor Gabriyêlê ji bo Suryaniyan cihekî gelekî pîroz e. Patrikê me gotine vê derê Qudisê di du we ji bo Suryaniya ku werine vê derê heft cara bi îman ziyaret bikin weke diçine Qudsê dibûne muqsî yanî dibûne dibine hecî yanî. Belkî cara pêşî Patrik di vê eydê de hazir dibe û qidas dike û miletê vê derê teqdîs dike. Gelek em kêf xweş in. Di nav Manastra Mor Gabriyelê de nêzî gorên 1200 ezîzan jî hene. Dêra wan a herî kevn e. Ji bo vê jî ayîna li vir gelek bi qîmet e. Ji bo wê jî gelek qîmeta wê hebû. Milet mesela gelekî qîmet dê vê rojê. Vî şekilî wek we dît ayîn çêbûye, qidas çêbûye û dua çêbûne ji bo milet, ji bo dinyayê heme, ji bo nexweşa welhasil. Ji çar aliyên dinyayê Suryanî hatin. Almanya hatin birayê min ûn jî hûn bi xêr hatin. Em hatine îro ev bî ev 46 sal ku ez çûme Almanya cara pêşiya ku qismetê min çêbû gelek diva bûm ku ez bême vir. Ji Almanya hatin em hatine şehra Mor Gabriel û Fatriyerxo gelek metran vir hene û Deyroyê Deyrawosê û cemaet gelek. Gelek heya kêfa me hat. Li gorî baweriya Suryaniyan yên bêne dera Mor Gabrielê dibin hecî.